Em ê berê xwe bidin bajarê Hesekê li wê derê çalakvan Mihemed Haco tevlî bernameya me dibe. Rêzdar Mihemed bi xêr hatî. Belê, dema te û hemû temaşevanê Rojava TV jî xweş be. Baş e, îro we jî dît şandeyek ji Wezareta Hundirîn ya Hikûmeta Demkî derbasî bajarê Hesekê bû. Em hez dikin nas bikin çi li wir çêbû, ev şande dê bi çi rengî be. Ji xwe Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî daxuyanî da. Lê halê hazir dema ku şande derbas bû, hinek alî hebûn dixwestin rageşiyê çêbikin, tevliheviyê çêbikin. Lê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ew hewldan têk bir. Halê hazir tu bikaribe ji me re rewşa Hesekê niha bi awayekî giştî bi çi rengî ye û ew hewldan ji aliyê kê ve hatibû kirin? Belê Mamosta Ahmed spas Mamosta Ahmed spas bo te û hemû temaşevanê Rojava TV. Weke te amaje bû yekê kir ku li gorî lihevkirinek di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî a Sûriyê de ku îro hinek em bêjin endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn yan ku tişêr bê Emn el Am derbasî nava di em bêjin bajarên mezin ê Rojavayê Kurdistanê bibe. Yek ji wan Hesekê di dijî Qamişlo. Li ser vê bingehê ev na sê rojên amadekarî li Hesekê dihatin kirin, me bi çavê xwe dîtin jî ji bo pêşwazîkirina van hejmareke ku ev Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Hikûmeta Demkî derbasî bajarê Hesekê be. Di destpêkê de yanî ez dixwazim vê bi zelalî bibêjim, li gorî ku hatibû amadekirin yên ku em xwe jî li wir hazir dibûn ku pêwîst e ku di riya em bêjin çargoş yanî di riya Şedadê re bihatana em jê re dibêjin dewara panorama. Herî dawî li gorî wan rewşekî awarte û ewlehiyê derket, îcî di riya holê re derbasî Hesekê bûn. Di heman demê de li gorî ku hate peyamkirin ku saet 11 heta 12 derbas bibine, îdî ew şand yanî ew hêz mirov dikare bê saet du, di du ribek îdî bi awayekî fermî bi amade bi amadehiya gelek rojnamevan, bi amadekariya Gelek hêzên me yê ewlekariya hundirîn asayîşa Rojavayê Kurdistanê li ser benda kontrolê ya ku jê re dibêje ya dewara Xezel jê re tê gotin ya ku ew riya ku diçe holê li wê dekê ew grûpek ji van hêzên ewlekariya hundir derbasî bajarê Hesekê bû. Me me dît yanî tişta ku ew e girîng pir car mirov vê nîqaş dike. Gelek nava nîqaşan de dana çêdibin ser torên civakî jî gelo çima hejmar pir e, erebe pir in yanî li gorî ku me jî dîtin yanî hejmar di navbera sed hêzên ewlekarî yanî sed endamê wan derbasî bajarê Hesekê bûn bi erebeyê xwe jî derbas bûn. Lê ez wê dibêjim yanî ji bo ku tişta tê diyarkirin hejmar çok kêm be zêde be yanî zêdeyî sedî be kêmî sedî be ew ne girîng e a girîng ew e ku Ev hêzên ewlekariya hundirî dema ku derbasî bajarê Hesekê bûn, gelek pîlanên wan ên qirêj hene. Rastî jî ez dibêjim çi xwasî cana em dibêjin mirov baweriyê bide ev hikûmeta ev hêza hanê wan pîlan dikir ku dema ku derbasî bajarê Hesekê bibin hinek şanayên wan ê razayî hene. Ev şanayên razayî jî zêde di taxa Xiwêran heye, taxa Neşwa heye, taxa em bêjin Hey Zuhûr heye. Taxa Ezîziyê û piçek jî taxa Salihiyê dixwestin di nava van taxan de hinekî em bibêjin tevîheviya çêbikin. Rastî şanayên razayî ne ê girêdayî DAIŞ'ê ne, ne girêdayî yanî DAIŞ'ê berê çawa di 2023an de êrîşî zindana Sîna'a kirin, di wan taxan de liv û tevgerê xwe bin îro xwest dîsa bêrengî tevlîheviyekî pêk bînin. Hûn dizanin jî yanî dema beriya ku Ev hêzên ewlekariya hundirîn derbasî bajarê Hesekê bibe, qedexeya çûn û hatinê hebû li bajarê Hesekê. Ji saet şeşê sibe hatibû destpêkirin heta şeşê êvarî. Lê heta niha jî ez dikarim bêjim qedexe berdewam e li bajarê Hesekê. Dema ku ev şande hatin derbaskirin, me gotin berpirsên me yê asayîşê di kesayeta Rêveberê Asayîşê Hesekê Siyamend Welat û jê dibêjin Siyamend Efrînê jî tê re hazir bû. Pêşwazî wan hate kirin di nava dema ku derbas bajarê Hesekê bûn çargoşeya em bêjin Sebax û piştî wê çûne dewarê Sînalko berê xwe dane jê dibêjin çargoşeya ewlehî yan ku Miraba Emnî navendeke giştî ya mirûrê heye ya trafîkê heye li wê rekê hatin bicîkirin. Dema ku hatin wê rekê jî ji xwe civîneke girtî hate çêkirin, hate lidarxistin ji aliyê Rêveberiya Asayîşa. Bajarê Hesekê û him jî di rêveberiya ku ji aliyê hikûmeta Sûriyê hatiye diyarkirin civîn hate darxistin. Piştî wê civînê derketin hinek peyamên xwe dan. Ji bo peyam ez bawer dikim temaşevanê me û di çapemeniyê de hate belakirin. Lê di vir de şert û derketî holê çi ye? Di dema derbasbûna vanan de gelek dengê teqînê hatin bihîstin. Bi silaha rastî jî berdan. Me dît yanî şan yanî her çiqasî amadekariya hêzên ewlekariya hundirîn hebûn û meclisa Hesekê yanî tevahiya di nava serpeveriyekê de bûn ku ev grûpa hanê bi awayekî aştiyane derbasî bajarê Hesekê bibe. Me dîtin yanî dema ku derbas bûn ji xwe têkiliyê wan di hundir de jî hebûn. Dengê teqe pir hate bihîstin yanî ez her 5 taxê ku me anîne ser ziman bi temamî dengê silaha hate bihîstin. Piştî wê jî ew ew biryara qedexekirinê ya ku ji aliyê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê a Hesekê hatibû derxistin ku çûn û hatin çênabe derkevin. Ew qede ew biryar jî bin pê kirin. Yanî îro ro hêzeke asayîşê li vê rekê biryarek daye. Biryara çûn û hatinê çênabe kes derkeve. Ruxmî vê rekê dema ku ev Emnil Am derbasî bajarê Hesekê bûn, evane weke ku hemû biryar jî bin pê kirin, derketin, tevlîhevî jî pêk anîn. Lê ez dixwazim wê jî bêjim piştî ku Emnil Am ango hêza ewlekariya bi ser hikûmetê bi cî bûn, Asayîşê careke din e bi hin hêzên xwe yê taybet operasyonek li dijî van şanayên razayî li dar xistin û heta niha jî em dikarin bêjin ew operasyon di hundir bajarê Hesekê de berdewam e. Hemû kesên ku li di yanî biryara asayîşa rêveberiya xweser bi tê kirin yê ku pabendî bi biryarên rêveberiyê nehatin wê li gorî sûcên Li gorî sûc wê bêne darizandine yanî ev yek jî heta niha ez dikarim pê bêjim operasyon hundir Hesekê berdewam e di vê saetê hanê de çiqo bêdengiyek li bajarê Hesekê heye me got hîn jî qedexe di vê saeta derengiya şevê jî berdewam e. Baş e yanî di dema ew hatina şandeya Wezareta Hundirîn de gelek ji wan kesên ku bi wê şandeyê re bûn îşaret bilind kirin. Ji wan jî îşaretên yên ku berê çeteyên DAIŞ'ê bi kar danîn. Me dît jî di riya dîmenan re logoyên Cebhet Nusrayê li ser piyên wan bûn. Yanî bi vî rengî ew şaret û tiliyên ku bilind dikirin metirsiyekê di nava Hesekê de çênake di demên pêş de. Ana ez çima dibêjim ew netirsiya wê zêde wê tune be. Yanî li gor ku em jî dişopînin û em rewşê bi nêz vedinin. Çimkî evana hatine demkî ne li vê rekê. Hûn dizanin ji aliyê raderên berpirsên Rêveberiya Xweser û berpirsên Asayîşa Giştî jî diyar kirin ku evana hatina wan demkî ne. Lê mebesta me di vir de çi ye? Wek te amaje bi yekê kir ku ev kesana îro ro derbasî bajarekî Hesekê bûn. Hesekê di vî bajarî hanê de Em bibêjin şerekî li dijî terorê hatiye kirin, şerekî li dijî DAIŞ'ê hatiye kirine. Dema ku ev kesên derbasî bajarê Hesekê dibin bi em bêjin bi sembolên DAIŞ'ê, bi nîşanayên DAIŞ'ê di ser bendên kontrolê û pêşiya çapemeniya cîhanê giştî û pêşiya hêzên ewlekarî bi vî rengî hanê ew ê mesajekî bide. Mesaja wan çi ye ku ew hişmendiya DAIŞ'ê, ew hişmendiya Cebhet Nasra, ew hişmendiya em bêjin îslamê netewperest yanî Hîn hîn di mêjiyê wan de hatiye çandin yanî. Ew bi xwe jî dibêjin yanî wê yekê ez bibêjim yanî me li gorî çavkaniyê di hundir nava asayîşê de jî ji asayîşa wan bi xwe yanî em hêzên ewlekariyê bihîstin ku ew bi xwe jî nikan kontrolê ser hemû endamên xwe bikin. Yanî ev hejmara ku derbas bû hinek ji wan dixwestin bi xerabî derbas bû. We dîmen dîtin gelek kesa bi şêwayekî bêdeng derbasî bajarê Hesekê bûn. Geleka jî nîşana em bijî ku DAIŞ'ê weke sembola DAIŞ'ê bilind kirin. Ez bawer dikim jî û ev jî hate tekîdkirin, ew kesên ku li gorî dîmen û ev nîşane bilind kirin ji aliyê ewlekarî yanî ser daxwaza asayîşa Rojavayê Kurdistanê bi rêveberiya Emnil Am ya ku bi ser hikûmetê re hate nîqaşkirin, ew anha di nava hesabekî de ne. Gelo bi çi şêwazê ev yek hatiye kirine? Ev nîşaneya DAIŞ'ê û DAIŞ'ê li vî bajarî Em bêjin komkujî pêk anîne, ne tenê li dijî gelê Kurd, li dijî gelê Ereb, li dijî gelê sivîlan pêk anîne, ev weke heqaretek hatiye kirine. Ji bo wê jî ew jî soz dane ku wê li gorî em bêjin biryar û zagonên wan î navxwe wê sûc ev ê kesên werê wê sûcdar bêne derxistin. Lê mebesta me em dibêjin. Her yanî ji bo me rastî jî ne tiştekî matma ye Mamoste Ehmed. Yanî evane kî ne, çi ne, çawa ne, çawa bûne hikûmet her kes dîroka wê zanê. Tu jî dizanî, temaşevan jî dizanî, em hemû jî zanîn. Evane hemû berê Tenzîm Qaîdê bûn, navê xwe guhertin kirine DAIŞ, ji DAIŞê bûne Heyetê Tehrîrê Şam û Cebhe Tehrîrê Şam û ana jî bûne hikûmet e yanî her hişmendî ew hişmendî ye yanî. Ji bona wê kengî xeteriya wê heye? Xeteriya wê hebe heger evane daîmî li Rojavayê Kurdistanê bibin. Ji xwe baweriyê a xelkê pê tune ye. Ez wê jî bêjim. Yanî wan texmîn dikir li gorî ku ragihandinê wan dihate parvekirin, li gorî amadekirina wan, li gorî şerê taybet li ragihandinê hatine kirin, texmînê wan ew bû heger hat û derbasî bajarê Hesekê bibin wê bi hezaran kes rabin pêşiya wan wan pêşwazî bikin. Lê me dît yanî tu kes neçû pêşiya wan, tenê em bêjin hêza ewlekariya hundirîn ne tenê ji ber ku qedexe rastî jî xelk dizanin jî yanî êdî çend şanayî razayî hene jî nikarin îro li bajarê Hesekê bi milyona kes jiyan dikine. Yanî hemû kes dema ev rastiya hanê dîtin bi hişmendîkî DAIŞ'î ye wê dibêjin yanî îro ro hêzeke ewlekariya hundirîn a bi ser asayîşa Rêveberiya Xweser heye ji hemû pêkhateyan pêk hatiye. Ev ana jî wê karekê wan heye, grevekê wan heye, wê li vî bajarî bikin heta em bêjin demcekî di nava saziyên sivîl û ê leşkerî bêne kirin û piştre jî wê li bajarê Hesekê nemînin. Hûn dizanin jî wê sibe berê xwe bidine Qamişloye jî. Yanî ew tişta ku wan hesab kir were bajarê Hesekê li gorî pîlanên wan rastî jî me çawa nas kir ez vê yekê rast bêjim. Di dema guhertina cî de yanî ji dewara panorama birin em bêjin dewara Xezel û saet paş xistin me dizanibû ku lîstikekî wan heye. Me zanibû dixwastin li tevgerekî bikin. Ji bo wê jî ew ew tevgera wan neçû serî û anha ez wê bêjim bira ez di riya televîzyona Rojava TV bêjim bira miletê me pir rehet bin yanî ji xwe îro em serfeberiyekî de ne. Miletê me dibe parastina xwe bike. Em nebêjin ha hemû her tişt temam bû û îtîfaq bi cî hat û bawerî ji xwe qasî serê derzî jî em bi vê hikûmeta demkî nayînin. Yanî me Şêx Meqsûd dît çawa ye. Lê em nabêjin rewşa Hesekê wê ya wek Şêx Meqsûd be. Şêx Meqsûd di tax bûn li vê dekê bajarek e, kantonek e bi milyona kes tê de jiyan dike. Armanca me çi ye? Ku miletê me her tim serfeberiya xwe berdewam bikin. Şev û roj nobedarê taxên xwe bin, taxên xwe biparêzin. Ev yek erkê me ye rastî jî yanî em çiqasî bibînin em bi hêza xwe yê asayîşa hundirîn a bajarê Hesekê çiqasî her kes ji me re bibe alîkar em ê bikaribin ewlekariya xwe biparêzin. Lê heger em her tiştî normal bigine dest xeteriya wan wê her tim di nava Rojavayê Kurdistanê de berdewam bimîne yanî. Belê baş e yanî te jî daxuyanî kirin an jî hişyarî ji bo gel ku gel di asta seferberiyê de bimîne. Bi rastî jî ji dema ku ew peyman hat ragihandin agirbestek rû da lê xelk hîn jî li ser linga man. Îro roj çi ji xelkê tê xwestin ku bikin bi taybetî jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê da ku ew Bûyerên ku îro roj rû didin an jî ev şandeya ku hatiye derbasî vê derê bûye yanî rastî ji çavê wan xuya ye ku hîn hîn ew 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 komkujî û kuştin hîn jî di mejiyê wan de ye ku li dijî Kurdan jî pêk bînin. Kurd îro çi ji wan tê xwestin ku bikin? Yanî tişta ku gelê Kurd îro ne tenê îro de em bijin ji 15 sal û vir de jî rastî jî tekoşînekî bêhempar dan, berxwedaniyekî bêhempar dan, yanî qehremaniyekî gelê Kurd kir. Ne ku em gelê Kurd in em behsa qehremaniya xwe dikin. Her kes şahidê vê yekê ye û hêzên navdewletî vê yekê aşkere dibêjin ku em deyndarê hêzên gelê Kurdê ne. Civaka me Kurd di demekê de hesas de, di demekî awarte de rast e ev serê em bêjin hema di destpêka meha yekê de heta roja îro jî bê navber yanî ji şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heta roja îro de gelê me her ser piyan e bi çalakiyên xwe, bi nobetên xwe ji zarokên heft salî heta heftê salî Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê her çar perçeyê Rojavayê Kurdistanê û derveyî welat ev yek diyar e. Lê tişta ku bêtir dikeve ser erkê gelê me di vê demê hesas de çi ye? Ku em yanî em nebêjin hema hat û her tişt bi dawî bû. Yanî me em tim û dayîn di bin fermandariya hêzên xwe bin. Yanî em tim di bin biryarên rêveberiya xwe de bin. Rastî jî îro. Çi xwestî gelê Kurd ev me got yanî 14 sal in tekoşînek heye lê em gihiştine qonaxa dawiyê ye. Di vê qonaxa dawiyê de em çiqasî bihêz bin, em çiqasî yekitiya xwe ava bikin, em çiqasî civaka xwe birêxistin bikin, em çiqasî di nav taxê xwe de hêzên xwe yê parastinê ava bikin, komînên xwe birêxistin bikin, em ê bikarin hemû pîlanên dijmin vala derxîne. Yanî jixwe ev yek me gava yekem bi cî aniye. Gava duyem jî ev e ku em berdewam bin. Yanî ne tenê em bibêjin em westiyan e. Yanî îro ro rastî jî te got jî yanî evana hatine qirkirina gelê Kurd pêk bîne. Yanî armanc hişmendiya wan ev e. Yanî bine wê yekê bêjin her dibê dibêjin em birayê hev in. Dibêjin doza me yek e em em birayê hev in. Min di ragihandinê de jî dît, hêzên wan jî dît, yanî ji bona bajarê Kobanî weke nav nikarin bêjin Kobanî. Her diçûn tên weke Eyn el Ereb didin diyarkirin. Ji wan gelekî giran e ku wekî bajarekî kurdî Kobanî bîne ser ziman. Gelê wê çawa ev ev bi vî hişmendiya hanê ez ê çawa pê re jiyan bikim? Ji bona wê em çiqasî rastî jî îro Rojavayê Kurdistanê ciwanên me bi taybet her her karê me çi dibe bila bibe di dema vê serfeberiya Rêveberiya Xweser êlan kiriye em her kes bi erkê xwe rabin bi pişt hêzên xwe YPG bin, YPJ bin, hêzên kurdî li vêrekê asayîşê bin em ê rastî jî wê pîlanê dijmin derxîne. Bira baweriya me bi me were yanî îro ro Me gotin bira ji xwe hesabê wan jî şaş bû. Yanî wan got weke Hesekê belkî wekî Reqa û Tabqa û Dêrezorê be wê bi saetan demijmêran derbasî vî bajarî bibin û her çî weke xwe bibin ne vî rengê hanê ye. Qehremaniya vî bajarî dîtin, şervanê di vî bajarî de dîtin ku rastî jî hesabê wan şaş kirin îro ku vê şêwazê hanê derbas bûn. Ji wir jî gelê me dibe Xeşanayî razayî li Hesekê hene, ez wê yekê rastî jî bêjim. Hêzên me yê ewlekariya hundirîn tenê têrê nake. Heger îro em her kesekî ji me dibe çavê hêzên ewlekariyê be. Her kesekî ji me dibe weke erkekî exlaqî ye, ne ku erkekî em bêjin qanûnî ye, erkekî exlaqî ye ku li ku dekê me li ku derê xeteriyê li ser ewlekariya xwe dît, li ser ewlekariya civaka me dît, li ser ewlekariya bajarê Hesekê û Rojavayê Kurdistanê dît, Hêzên Ewlekariya Hundirîn a bajarê Hesekê numareyên xwe parve kirine, gotine we kudekê şane dîtin, we kudekê tevlihevî dîtin, hûn yekser dikarin têkiliyên xwe bi Hêzên Ewlekariya Hundirîn re bikin û ew jî yekser wê mudaxeleyê wê yekê bikin û çareser bikin. Ji bo wê jî îro dibe çavê me bêtir şiyar bin. Ji xwe em em hişyar in şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, di vê dema hanê de em bêtir şiyar bin. Tişta ku gelê me heta niha kiriye gelekî baş e lê daxwaza daxwaza me wekî ciwan, wekî çalakvanê me çi ye? Ew e ku em berdewam bin tê de. Em nebêjin her tişt temam bûye. Ji bona wê hêza me em çiqasî destê hêza xwe xort bikin, ewqasî em komkujiya li ser xwe radikin. Ewqasî em qirkirina gelê Kurd ser xwe radikin. Ewqasî em hebûn û nasnama û çanda xwe diparêzin. Bi yekîtiya xwe, bi hêza xwe em ê bikaribin îro jiyanekî azad û bi rûmet jiyan bikin. Yanî bi vê hişmendiya hanê, bi vê aqilmendiya yanî bi vê aqiliya ku DAIŞ hatine û li gorî xwe bajar bi rê ve bibin û weke ku her tişt li gorî wan be, em ê bikaribin bi yekîtiyê xwe, bi yekîtiya xwe, bi hêza xwe wê pîlanên wan vala derxîne. Civaka me ev e yanî. Em ê biwestin, em binerin. Em diwestin. Bira keş me şaş fêm neke. Dibe ku xelk ana bibêjin ma em koçber jî bûne. Em ê biwestine. Em ê koçber jî. Em ji xwe koçber bûne jî yanî. Em ê gelek zor û zehmetiya bikişîne. Di dinyayê de tu maf, tu heq îsbat bê qelenê giran nayê kirin yanî. Qelenê azadiyê, qelenê jiyana azad gelekî giran e. Her kes îro civaka Rojavayê Kurdistanê dixwaze ku jiyaneke azad jiyan bike. Eger em vê daxwaza xwe bi cî bînin, dibe erkê ku dikeve ser milê me weke sivîl, weke ciwan, wekî gel, em em pişta hêzên xwe bin ji bona ku rastî jî em xewn û xeyalên ku ev qas şehîdên me hate dayîn em wana pêk bînin yanî ji bo jî em vê yekê pêk bînin. Tu kes hêza te nade te, tu kes mafê te nade te. Heger tu ne hêz bî, tu kes ji te re nabêje ev mafê te ye. Ji bo jî em 24 saet nobetê xwe bigirin, em li kêlek hêzên xwe yê cewherî û asayîşê bin, em ê bikaribin rastî jî Dehqat ev pîlanên xwe ê dijmin vala derxîne. Gelek spas Çalakvan Mihemed Haco ji bajarê Hesekê bi me re bû dawî zanyariya rewşa bajarê Hesekê bi me re parve kir. Gelek spas ji bo te. Gelek spas ji bo û temaşevanê we jî. Spas.